Bi piştevaniya asîmaniya hêza hevpeymaniya navnetewî ye, hêzên Sûriya Demokratîk di çarçoveya operasyona Xezebaferan de li Rojava û Bakurê Rojavayê Raqqa li hember rêxistina Daişê bi pêş ve diçin. Û di heyama 48 demijmêran de ji vê kampaniyê karî bûn hejmarek deverên nû kontrol bikin. Li gorî zaneyariyên ku ji herêmê hatine bi destxistin, hêzên demokratîk kontrola xwe li ser gundên Nasiriyê, Omhejar, Bîr Erradî û Tellaj li gel gundê Swêdiyê yê stratejîk e. Piştî perçûnên tund bi çekdarên rêxistina Daişê re sepandin û li gel kontrolkirina van gundan, HSD hejmarek deverên stratejîk jî li Rojavayê Raqqa, wekî baxçeyên li derdora gundê Swêdiyê kontrol kirin. Fermandarên hêzên demokratîk ji Raqqa dane zanîn ku li Rojavayê gundewarê bajarê Raqqa taniha şer di navbera hêzên wan û çekdarên rêxistina Daişê de berdewam e û amaje kir ku di berdewamiya pevçûnan de hejmarek ji çekdarên Daişê hatin kuştin û hin êrîşên bi otomobîlên bombakirî hatin bersivdan. Hevdem piştî vê operasyonê aniha beşeke mezin ji gundewarê Raqqayê Rojava dibin kontrola HSD de ye. Û ewta 3 kîlometrî nêzî bajarê Raqqayê ji aliyê Rojava ve bûne, piştî ku kelleha cabber kontrol kirin.